Bismillahirrahmanirrahim. Gelê temaşavana ev ya kaniya me ya belê ye. Ez ji belê me ji vî gundî me ew gund wa vî welî ye. Ev de kaniya belê ye. Di 1955 da vê kaniyê çêbiye. Ev wê çaxê wê çaxê ji bo gundê belê vê kaniyê nimetekî pir mezin bû. Li gelekî gunda gelekî gunda vê sîstema kaniyê tune bû. Mesela newal bû av dihat bi wê newalê avê tilma tije dikirin tanîn. Îja gund li vî aliyê ev der kaniyê mala en nêz mala en nêz 100 metre falan he mala dûr jî kîlometrekî ve daha zêdetir heye. Ji wê derê batina vê derê havînê, zivistanê, payîzê, baranê de berfê de wê tilimekî av bidana ser milê xwe bibirina bibirina wê derê. Îja gencî ana ji wan tirêq ji wan tirêqê ku kama çêbûne çênebûne di malê de av heye, ava germ heye, ava sar heye. Heta nêvarê heta nêvarê pîreka qîska av dikişandin. Heta nêvarê av dikişandin. Avan dera giş, van dera giş kuçik bûn. Sîtila sîtila dikelandin. Sîtila dikelandin û daîma pîreka li virê li vê derê beravê dikirin. Avan da dirîk bûn. Cila ser van dera radixistin. Îca cana ba dihat, bayê cilê wan jî dibirin. Ez sebî bûm defara ca sebî serê min alve derê rehmetiya diya min wana alve derê me dixistin sikê teştê me tazî dikirin serê me li vê derê dişûştin. Çikî imkan tune bû, imkana berê ew qasa bû yanî. Fireqa tanîn li vir dişûştin, fireqê ew cila tanîn li vê derê dişûştin xê berê xê berê li mala Makîna cila tune bû, makîna firaxa tune bû, tiştek tune bû, ev bû. Yani vê gundê şansê min ku vê kaniyê hebû mesela te heb lûlê wî hene ji tu lûla av jê tê û dewamlî vê derê cik pîrek bûn, çikada jî pîrek bûn, qîzik bûn, firaxa dişûştin, cila dişûştin, serê sebiyê xwe dişûştin vesaîre vesaîre heta avî di vî tahtî gelekî cara gelekî cara însana ser vî tahtî Xwe li mêj dikirin. Xwe li mêj dikirin. Avî kendal daha daha bêtir bilind dibû. Ez vir de daha karşok hebûn. Em zarok bûn cana me naylona tanî teşta tanî ji wê derê de me xwe ava kirin der dikir em tat heta vê derê ji me re xweş bû. Leyîstika wê çaxê bû. Leyîstik tune bû gundê me. Gundê me ev der bû başka tune bû meselanê. Îca em çiqas ji Rebê alemê şükür bikin hêjên dike. Xweda Teala di Quranê Kerîm de dibêje kî Bismillahirrahmanirrahim leîn şekertum leezîdennekum Şükür bikin ji bina ku ez nîmetê we zêde bikim. Îja îro di malê de ava germ heye, ava sar heye, makîna cila heye, makîna firaq heye feqet em şükür nakin. Însanê berê divê di mislexê av kî dibirin şükür dikirin. Hezar car şükür dikirin. Kemasiya me yê mezin ku em şükür nakin. Wellahî gund gund pir dûr e. Gund a al wan dere mesela. Gund xuya nake. Mal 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 hinkî xuya dikin hinkî xuya nakin. Ya baran e, baran tê, berf tê wê rakirina tilimkî avê batina vê derê tarî bû. Piştî eşa dihatin, saet daha da dihatin, saet 11 da dihatin. Li mêja sibê dihatin, avê ji vir dibirin. Başka ti îmkanekî tune bû. Îca gelê temaşa we ev ya tiştekî ji me re dîrokî ye mesela. Ez hatim vê derê îro îd bû, îro dişêro îd e. Min got ez viya bi bîra me jî bînim, bi bîra temaşevana jî bînim. Hûn te bibînin di xêr û xweşiyê de, hûn temam emanetî Xweda bin.